Dixebitî. Li hepsê di 22 atolyeyên cuda de 170 mehkûm dixebitin. Par ji firotina tiştên ku mehkûman çêdikirin 800,000 lîre hat bidestxistin. Hepsa Amedê bi wan dîmenên xwe yên di dema darbeya 12 Îlonê de tê zanîn. Lê belê di wan salên dawî de bi xebatên ku tên kirin niha ew heps bû weke navendeke hilberînê. Ji necariyê bigirin heta mobîlyayan, ji çêkirina nan bigirin heta dirûtina cil û bergan gelek tişt tên çêkirin. Bi vî awayî gelek girtî dibin xwedî pîşe. Girtîgeha Diyarbekir wek fabrîke dixebite. Mehkûm hem cezayê xwe dikişînin hem jî pere qazanç dikin. Em li virê dişixulin, ji xwe cezayê xwe jî em li vê diqedînin. Zemanê me jî li vê derbas dibe. Meaşê me jî didin me. Ya vira jî ji me re dibe wek meslekekî. Em derva jî dikarin ji xwe vî îşê jî bikin. Li firna girtîgehê de mehkûm rojê 7000 nan û lahmecûn jî çêdikin. Di hepsa vekirî ya Amedê de zêdetirî 500 girtî hene. Walla em top dirêzin, cara hefte de du car em tên. Cara bibe em zêde dirêzin, du saet sê saet yani gora şixulê vê de ye. Ew tê vê de ji xwe hemû hêviya royê xwe in, bi tehliye bibin her ji xwe re herin mala xwe ew in yani. Ji mehkûman 170 kes di 22 atolyeyên di nav hepsê de dixebitin. Ji bo wan sertîfika jî tê dayîn. Mesela mobilya çêdikin, sedir çêdikin û yanî yatak odası taxim, mutfak taxim. Destê me her tişt e yanî. Yê min jî firin bû dê ez hatim firinê û li vir jî bi xêr ceza min biqede ez yekî seherim ji xwe li firina xwe li îşê xwe dewam bikim. Qazanca wî em li vir sebra me tê, em mehkûm in, em em diro dişixulin diro naşixulin. Hem psikolojîk min em pir daha rehet dibin, ji me re jî pir xweş tê. Xerclik jî didin me. Girtiyên ku di atolyeyan de dixebitin serê rojê 8 lîre û 50 quruşî pere qezenç dikin.